Li gundê Swêdî ya Mihemed Eleyan ya girêdayî bi navçeya Girkê Legê ve û bi sedema ziyanên gihiştine dibîstana wî gundî, qutabî, mamoste û xelkên gund dibîstana xwe çeksaz dikin. Gelek kêfxweş in em medresa xwe çêkir û me û em gelek kêfxweş in jî û şuarê me vê welê gelekî taze ye û me te mesela çi medresê heyî jî ew jî weke me çêkin û em hemî em weke mecmueyî ne em teawun êkre bikin. Mamosta Xalid rêveberê dibîstana Swêdiyê piştgêriya xelkê gund û qutabiyên dibîstana xwe û ew karê xwebexş wiha nirxand. 350 xwendevan tê de ne, ji sefê pênce heta sefa 12. Mamosteyê me 25 mamoste ne, îdariyê me heft in, heşt in, dor heft heşt ne. Medresa me berî salekî ji sedema baranê gelek ziyanê gihane sefê me û resîfa dora medresê. Bira me re me fikre terhan ser gundiya. Me got em em kes nîne çika çêke, em em xwe çêkin, gundî çêkin û gundiya arîkar kirin. Yanî me dor 150 200 hezar me dane hev û me mewadê xwe kirîn û me bilatin kirîn û arîkariya tilaba me medresa xwe çêkir. Du merhale, merhala ewlî me resîfe dorê çêkir. Berî sê çar meha me çêkir. Niha em vê merheleyê de em niha xurfê gelek ziyan gihane me bilat çêkirin û em gelek spasiya gundiya dikin alîkarî me re kirin em dixwazin çi medresê dora me weke me bikin medresê xwe bikin çunku kes nîne vê vê qonaxê danê medresê yani kes guh nade medresa vê jî binî. Teslîhatê me kirin di medresê de hemû jî me muhawele kir ino di demê etlandina tilaba de xasatan ev şebê em diremimên û diselihîn ew jî hemû tilabê wan Mustafa nehî ne etlandine yê dostê ne etlandine û ev termîmat jî hemû ji kîsî gundiya xwe ne yanî ew dixwazin ino xwendina zarokê wa re sêrê Ve ji ber wê yekê no em muhawle dikin em vê termîmê di wextê etila da çêkin an di wextê ne hazir we niho exlebê me esa etilandine ji no ka yani çi haziriya xwe dikin ji ber îmtîhanata ve nisbegî kêm hatin û nisbegî bilmuqabil gelga etilandiye jî Ve di vî wextê de me muhale kirin û em îstiglal dikin, di vî demê de em termîmatê xwe çêkin. Di encama sersariya Wezareta Perwerdeyiyê zorbûna ziyanên dibîstana digiha radeyeke bilind di navçeyên Kurda de. Bo wilo tê xwestin hevgirtin û destgirtina welatiyan bi çeksaziya dibîstanên xwe û gundek wekû Swêdî ya Mihemed Eleyan bibe nimûneyek ji wê xemlê. Berzan Hisên Gundê Swêdiyê, Ark.